Silav rêz temaşevanên Ark TV û guhdarên Radyo Rêbaz. Careke din em pêşbêrî we ne li gel xelekeke nû ji hevdîtina Arkê li gel mamoste Hoşeng Osê romannivîs û rojnamevanê Kurd. Mijara me ya vê hefteyê li ser wê yekê ku çûna Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî û bêdengî ji bo Efrînê û Cindirêsê û gundên wê û bêdengiya PYD û pkk û ragihandina wê. Her wiha daxuyaniyên Zubêr Aydar ku di vê demê de êrîşî Serok Mesûd Barzanî kiriye, xwendineke giştî li ser van daxuyaniyan ser helwêstên ku ji PYD û pkk derbarê van pêşhateyên dawiyê de em ê rawestin li gel mêvanê xwe Mamoste Hoşeng Osê gotûbêj dikin. Mamoste careke din tu bi xêr hatî hevdîtinên me. Di destpêkê de daxuyaniyên Zubêr Aydar eger hinek tu ji me re şirove bikî di vê demê de çima di vê demê de hatin hevdemê çûna Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ji bo Efrînê û gundên wê ev daxuyanî hatin û êrîşî Serok Mesûd Barzanî hate kirin. Dema te xweş be ji bo te û ji bo temaşevanan. Niha Zubêr Eydar û daxuyaniyê wî beşekî biçûk e ku ji şerê PKK'ê li dijî PDK'ê, li dijî malbata Barzanî. Ev şerê hanê kevn e, ne nû yî yanî. Ev şer vedigere qonaxa salê salê notî û berjor, notî, not û yekê û heta roja îro berdewam dike. Lê di van yanî deh salên dawî de zêde bûye. Bi taybet ji 2013 de yanî piştî hatina Cemîl Bayik li ser desthilatdariya pkk 2013 û berjor mere dema li ragihandina pkk vedigere li rojnama Serxwebûn, li ajansê wanî nûçe, kanalê wanî televîzyonê êdî şerê pdk dikin û şerê malbata Barzanî dikin bêtir ji şerê Tirka, bêtir ji şerê Recep Tayyip Erdogan. Ev ez yanî êrîşa Zubêr Eydar di vê çerçeveya hanê de ez dinirxînim. Zubêr Eydar ji xwe yanî ne li ber tiştek yanî wekî me re kar bêje Tûrkê hevîr e yanî hestî jî tê tune ne ku li ber perspektîfên pkk li ber xwe bide yan bêje na bêje pkk partiyek yanî pdk partiyekî kurd e partiyekî kurdistanî ye çênabe me re şerê wê bike çênabe li gorî prensîbên KNK'ê ku ew di komîta wê ya rêvebir de ye ji xwe Zibêr Eydar ji ji kengî de ji du hezarî ji not û niha de di ji dema ev sazî çêbî û di komîta rêvebir de ye. Yanî cihê wî nayê guhertin yanî wekî heta hetayê li di vê komîta hanê de ye. Lê pkk bi hewceyî kesê wek Zubêr Eydar e, kesê bê şexsiye, kesê bê îrade, kesê bê însiyatîv, kesê bê nerîn ku karibe ji pkk jî re bêje na, ji pdk jî re bêje na, ji YNK'ê re bêje na, kîjan partî û rêxistinên siyasî ku li dijî berjewendiyên Kurda tev bigerin ji wan re bêjin na. Ev mafê wî wekî Kurd Eger ji xwe maf bibîne û ev mafê wî yê wekî siyasetmedar ê eger xwe serbixwe dibîne. Lê peke yanî yên weke Zubêr Eydar di nava siyaseta Kurd de, di nava rewşenbîriya Kurd de dûvik in yanî bê bê şexsiyet in, bê helwesta rexnegêrî li hemberî pkk û li hemberî hemû rêxistinên Kurdan. Birêz Hoşeng te di daxuyaniyeke xwe de li ser kanala xwe te anîbû ziman ku Divê kenekê em bêjin biryarekê yan rêkarekê yan îcraekê di dermafê Zubêr de bistîne. Zubêr dema ku diaxive nûnertiya şexsiyeta xwe dike, kesayetiya xwe yan bi rastî nûnertiya kenekê dike? Na nûnertiya kenekê dike wekî wekî şeklê resmî û endamê komîtiya yanî rêvebira KJK'yî jî Nûnertiya KJK'ê jî dike û nûnertiya Kongra Gel jî dike. Yanî ê wek Zubêr bi deh çentan e. Yanî pkk çentekî KCK lê kiriye, çentekî KNK û TNK lê kiriye û yanî ki bixwe bihata xwestin dibe ku wî bikirana endamê PYD'ê jî û PJK, PAJK û yanî kesên bi vî rengî wilo nerm û hevîr yanî li gorî Şikl û şemalê biryarên pkk tev bigere, çep here, rast were. Kesên weke Zubêr jî ji PKK'ê re lazim in di nava siyasetê, di nava nivîskariyê de ê bi vî mentiqê hanê, bi vî helwesta hanê lazim in. Nûnertiya KNK'ê dike û nûnertiya PKK'ê dike. Lê eger tu were vegere li xalên KNK'ê tu bixwîne û çawa ku yanî qaşo wekî partiyekî, wekî rêxistinekî netewayî, wekî berjewendiyên netewayî KNK gerek ne tenê doz li hemberî Zubêr Eydal veke, gerek li hemberî PKK'ê veke. Gerek li hemberî medya PKK'ê ji ber ku medya PKK'ê êrîşî ala Kurdistanê dike, êrîşî nirxên Kurdistanê dike. Gerek gerek KNK li hemberî Ocalan veke. Ji ber ku Ocalan dema daxuyaniyê wî piştî dagirkirina Efrînê got gerek em hesasiyên Tirkan rê fêm bikin, rêz ji ber bigirin, ev li dijî berjewendiyên netewayî ye. Yanî KNK eger li gorî destûra xwe biçe, li gorî prensîbê xwe biçe gerek li hemberî Ocalan, li hemberî pkk û li hemberî Zibêr Eydar jî doz veke. Belê. Birêz Hoşeng ev daxuyanî yanî çawa bi bûyera em bêjin di şeşê Sibatê de bêguman karasetek hate ser çi em bêjin Rojavayê Kurdistanê, çi Bakurê Kurdistanê, çi Sûriyê, çi Tirkiyê bi hezaran kes şehîd ketin, bi hezaran kes heta niha di bin kavilan de ne, bi hezaran kes windayî ne. Bi dehê hezaran mal hatine hilweşandin û û em bêjin çarenivîsa wan nediyar e. Behsa Rojavayê Kurdistanê û bi taybet Efrîn û Cindirêsê bikin. Ev daxuyaniyên niha çawa bi biçûna Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ji bo Efrînê wekû yekem alîkariyên mirovî, wekû yekem karwana em bêjin komeleyeke mirovî navdewletî derbasî Efrînê bûn. Ev axaftin, ev kiryarên ser erdê em bêjin çûna dezgehê û û ev daxuyanî çawa bi hevdu ve têne girêdan di vê demê de? Xwedê ji te razî yanî pkk û dûvik û derûdorên wê çavê wê bar nebû ku ku yanî desthilatdariya Kurdistana Iraqê pêşmerge û sîlah û çekên giran bişînin Kobanê. Ji bo Kobanê rizgar bikin. Vê nedîtin. Vê nedîtin dema ku kêr li ser stiyê Pkk û li ser stiyê Kobanê bû. Çawa çekên ne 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 yanî alavên xêrxwazî, xwarin û û kon û betanî û tiştên yanî ji bo qurbaniyên erdhejê ev hêzê ne alîkî çek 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 û şervan xortên Kurda, pêşmergeyên Kurda, ciwanên Kurda ji Başûrê Kurdistanê lê xistin bû nava sînorên Tirka, li pêş çavê Tirka û artêşa Tirka hatin hundirê Kobanê û pkk vî tiştê han nedît û kir qenciya wekî din û kir nizam AYNK û nizam çi bi vî rengê hanê. Çavê pkk bi vê bar nebû. Ji te heye wê çavê pkk bar bibe ku gepek nan biçe Cindirêsê ya biçe Efrînê. Yanî bi vî mentiqê hanê pkk ev erf û adatê pkk ye. Yanî eger tu tiştekî din ji pkk texmîn bike demekî yanî tiştek ecêb e. Lê gerek tim mere ji pkk texmîn bike ku êrîşî partiyê Kurda bike, ku çavê bar nebe ku were yanî dezgehekî xêrxwaziyê ne a Barzanî. De baş e niha pkk wilo û ew derdorê pkk wilo diaxivin ku ew pêşmergeyê hatin Kobanê Lahor Şêx Cengî û Bafil Talbanî şandibûn. Baş e Bafil Talbanî û Lahor Şêx Cengî çima xwe re naşînin Cizîrê? Çima xwe re naşînin Efrînê? Çima yanî dezgehê wan î xêrxwaziyê naçin Efrînê û Cindêrsê de ez wan bibînim? Eger eger bi rastî eger bastî ev hêza siyasî di roja tengayiyê de ez behsa Yekîtî Niştiman dikim di hewara Efrînê hat. Kê di hewara Efrînê hatiye? Yanî Kurdê me yê Rojava ê li dervayî welat û rêxistina Dezgeha Xêrxwaziyê a Barzanî. Gerek pkk eger zerrekî exlaq hebe, eger zerrekî kurdewarî hebe bêjin spas. Saet xweş. Li ser nakokî, li nakokiyên siyasî, li ser nakokîkiyên îdeolojî, li ser dijminatî bersiva Dezgeha Xêrxwaziyê Yanî çavê xwe ji van mesela tevî girt, danî aliyekî û alîkariya xêrxwaziyê a lezgîn gihand qurbaniyên erdhejê li Efrînê. Gerek spas bike. Gerek Ocalan ji zindana xwe bêje spas, Cemîl Bayik ji şikeftê xwe yê Qendîlê bêje spas, Zibêr Aydar ji Bruksela xwe bêje spas, Salih Muslim û Aldar ji xwe Aldar Xelîl. Wî kişandine lêpirsînê mizgîna min te yanî niha ne li Rojavayê Kurdistanê Qendîl wî kişandiye lêpirsînê li li û tehqîqê pêr dike. Gerek vana hemû ji vê dezgeha hanê dibêjin spas. Tevî ku wacib î lê usûlê siyasî, usûlê exlaqê siyasî, exlaqê civakî eger yekê were qenciyekî bi te bike, alîkarî bi te bike, dibêjin saeta te xweş spas. Vana wilo nakin. Vana tersî wê wê meselê reş bikin, wê êrîş bikin, wê biçûk bikin, wê pûç bikin. Lê di nav de êdî gel şiyar e yanî gel bi ber çavê xwe dibîne kî xera dike û kî ava dike. Li Kurdistana Başûr jî û li Efrînê jî. Guh nede ev yanî def û zirneya ku li ser sosyal medya û apoçiyên ku yanî çîrokên PKK'ê diçûn wekî berîştê qereçiya guh nede wan yanî rastî dîrok qeyd dike, dîrok dibîne çi heye û çi dibe û kî rastiya dibêje û kî li hemberî rastiyê neheqî û derewa di nava gelê Kurd de belav dike. Baş e. Birêz Hûşeng eger em behsa nameyên ku Em bêjin name û amaje û îşaretên wê yekê çi bûn ku dema Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî careke din wekû te amaje pê kiriye wekû bûyereke Kobanê bû. Sînorê sê dewletan derbas kirin û yekem em bêjin karwanên alîkariyan xwe gihandin Efrînê. Name jê çi bûn û ji kê re bûn? Name gelek bûn yanî erê û di eslê xwe de xêrxwazî ye, mirovatî ye, kurdewarî ye lê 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 dibê me re aliyê wî siyasî jî ji bîr neke. Name ji bo Tirkayê jî hûn nikarin rê li pêşiya xêrxwaziya Kurda bigirin. Dema Kurd bixwazin bikin dikin û ev ev nameya yekem bû. Name ji bo rejîma Sûrî bû jî. Ku te nedikarî xwe bigihîne Efrînê û lê dezgeha xêrxwazî a Kurda a Berzanî xwe gihand Efrînê û name ji bo PKK bû ku te Efrînê teslîm Tirka kir xist vê rewşa kambax erdheja yekem a ku li Efrînê xist ew Desthilatdariya PKK'ê ku Efrînê radestî Tirka û terorîstên girêdayê Tirkan kirin. Niha dema ku em van rexneyê han dibêjin, em van nerîn û şiroveyê han dibêjin, apoçiyê me wê rabin ser tapana, ser çok û nîvê û bêjin wela reklama filan rêxistinê dike, reklama bê. Yanî ez PKK tiştekî baş bike ez dibêjim min baş kir. Yanî ev ne reklam e. Tiştê baş me re bêje, tiştê yanî wacib e. Eger me re çavê xwe jê bigire, ev ya neheqî ye. Yanî ev ya bêbavî a PKK bêbavî ye. Çavê xwe jî jê digire behs nake, lê diçe reş jî dike, êrîş jî dike. Ya xelk li kî derê, hal li kî derê, halê gel, halê civakê, gund û bajarên kavilkirî PKK hîna bi dijminatiya xwe mijûl e û nakokiyê xwe mijûl e. Ji dêvla ku ku ew jî destê qenciyê û alîkariyê dirêj bike, na beşê yekcar yanî tiştê kavilkirî yekcar xera xera dike. Baş e. Birêz Hûşeng, li gorî agahiyên ber destê me ketine, dibêjin ku em bêjin pkk, Rêveberiya PYD'ê giştnameyek, temîmek derxistiye li ser ragihandina xwe, li ser endamên xwe ku êrîşî Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî bikin, bi taybet Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî bikin. Ser vê yekê tu çi dibêjî? Dibe yanî ez ev dûrî exlaqê PKK'ê yanî ez nabînim. Yanî ji irf û adatên PKK'ê yê êrîşî hemû tiştî. Tiştê ku eleqeya wê girêdayê Kurdistana Iraqê ye. Îja piştî wê teng dike di nava Kurdistana Iraqê êrîşî PDK'ê dike. Piştî di nava PDK'ê de êrîşî malbata Berzanî dike û di nava malbata Berzanî wê êrîşî Kak Mesûd bike. Bi vî mentiqê hanê pkk ev ne ji niha de. Yanî ana ji PKK'ê bê derbasî nav malbata Berzanî bibe û nakokiya çêbike û wan li hemberî hev derxîne PKK'ê vê mesela hanê bike. Eger bi destê pkk bê planekî bi vî rengê hanê bike, wê bike ji ber ku di nava gelek malbat û eşîrên Kurd de, di nava partiyên Kurd de pkk vî karê han kiriye. Ev karê 17 sed, kultura 17 sed ku çawa partî û rêxistinên Filistînî perçe kirin û li hemberî hev derxistin, partî û rêxistinên Libnanî perçe kirin li hemberî hev derxistin, partî û rêxistinên Kurd de perçe kirin û li hemberî hev derxistin. Ev kultura 17 sed kultura PKK'ê yî yanî. Pkk mere dikarî bêje Partiya Be's eynî yanî wekî mentiqê Partiya Be's, zêhniyeta Partiya Be's di nava civaka Kurd de tevdigere. Belê. Birêz Hoşeng te got çûna dezgehê bo Efrînê name jê gelek bûn. Em bêjin gelek alî jî yanî wekû te amaje pê kiriye bêdeng mane. Yek ji wan PYD ye. Te baş li ser tu li ser axivî çi PYD û PKK. Lê eger em behsa rejîmê bikin, behsa hin aliyên em bêjin na wekû Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan xwe dibîne wekû aliyek dezgehek rewangeheke ji bo belgekirina binpêkirinan. Belê. Belê. Heta na bêdeng in. Bêdeng in û berovajî wê jî hema Kurd nûçeyeke biçûk ku karwaneke Kurdî, aliyeke Kurdî karwan gihandine Efrînê. Ew jî bêdengiya xwe yanî belê behsa Ramî Abdurehman dikim. Ramî ez yanî ez ji me wîna yanî şexsî me hevdû nedîtiye lê ez nas dikim Ramî bi çi mentiqî kar dike. Ramî niha ser pkk û ser Apoçiya tê hesibkirin. Mentiqê pkk diparêze, mentiqê Apoçiya diparêze. Yanî mere karina vî bi hevalê Ramî yanî ji xwe Wekî ancasekî nûçeyan hate biger ne wekî komeleyekî mafê mirovan yan jî binpêkirinê mafê mirovan bişopîne na. Çêkiriyê xwe li Brîtanya bi bi yanî saziyên ragihandinê çêkiriyê û bî wekî çavdêr ji bo nûçeya yanî em lê nepirsin ji ber ku ne ew kesê ku girîng ye na ji me girîng ew xelkê me yê Cindêrsê Lê Apoçî bi kî kî derê biçin ê wekî Ramî jî dû bikin. Yanî ew ê jî wek wan be. Yanî tu dixwazî ji Ramî piçekî cida bi ji pkk yanî ev Ramî Evdirehman na. Yanî ew hêvî jê nek yanî. Ez jî wê ew hêviya hanê jê nakim û yanî qisûrê negire ez wilo wî cidî jî nagirim yanî. Ez wilo wî wekî yanî wekî yekî parazvanê mafê mirovan ya ne ne objektîf Ne objektîf e. Wekî rojnamevanek eger tu hesab bike ne objektîf e. Yani ew jî ketiye bin bandora PKK û PYD de be birêz Hûşeng? De bere tê kevê yanî bere ew jî dehê ser niha be. Mam rabin çi bikin? Ê ku layîqî xwe dibîne tê keve bin bandora PKK kerem bikin. Partî dibin, siyasetmedar dibe, kî dibe bere layîqî xwe dibîne vî kirasê Xweşik vê xeml û xêza pkk a giranbiha layiqê xwe dibîne bere kerem bike. Em 20 sal di nav de bûn û me me ev kiras çirand û avêt û û bere hezar xêrî ji vê mesela hanê bibîne. Û rejîma Sûriyê? Bêdengiya rejîma Sûriyê? Bêdengiya rejîma Sûriyê dijmin e yanî çavê rejîma Sûrî baş nabe yanî rejîma Sûrî xweşik herêma xwe Alîkariya mirovayî negihand yanî kesên alîgirê wê xwe yanî ev rejîma wê alîkariya Efrînê bike. Helbet wê çavê xwe ji meselê bike. Efrîn ne di bazar û hesabê rejîma Sûrî de ye. Ne berê û ne niha. Ne berê û niha na rejîma Sûrî dixwaze piranî herêma Cizîrê vegerîne bin kontrola xwe serî sed. Tevlî ku kontrola rejîmê ji wir qut nebî lê dîsa xwaze serê 100% vegerîne. Efrîn ne di hesabê rejîma Sûrî de ye û ne di hesabê PKK'ê jî de bû. Eger di hesabê PKK'ê de bana wê heta dawî Efrînê biparastana. Wê Efrînê nexistana bin metirsî û tehdîdên Tirka. Wê sûretê Apon Tirka istifzaz nekirana yanî. Lê ne ji xwe tu vegere, tu vegere pirtûka Nebîl Milhim 1996 a û çi li ser Efrînê dibêje, axaftinên li ser Efrînê dibêje, pir pir biçûk dike Efrînê, pir Efrînê kêm dike. Ji wê çaxê yanî xeta xwar ji gayê pîr e. Em vegerin, em çiqayî ser em bikolin, herin, werin, em ê vegerin Axaftinên Ocalan ê di 96 a de ku li ser Efrînê û li ser Başûrê Kurdistan Rojavayê Ser Rojavayê Kurdistanê bi giştî yanî gotibû ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê tune ne her ji Bakur hatine Rojavayê Kurdistanê. Gotibû Kurdistan tune, doza Kurd tune û Kurd jî tune. Yanî ji aliyê demografî û ana tedî pkk dibêje demografî demografî. Apo Apo înkara Kurda kir, hebûna Kurda wekî gel. li Rojavayê Kurdistanê. Wekî cografya Kurdistana Sûrî tune, gel jî ji xwe wekî demografî doz jî tune. Yanî pirsa Kurd li li Sûriyê tune ev ev Apo di wê çaxê de. Pkk di vê çerçeveya hanê de derba yanî wekî destûr wekî ji xwe re girtî û berdewam dike. Lê mixabin gelek kesên hene Kurdên me yên Rojava ne heta niha şabaş û halan û tilîlî ji PKK'ê re Belê. Birêz Hoşeng li ser Efrînê bi taybet çi gotibû? Li ser Efrînê bi taybet taybetmendiya wê yekê çi bû ku Abdullah Ocalan li ser Efrînê gotibû? Abdullah Ocalan nikarîbû înkara Efrînê bike wekî herêmekî kurdî. Digot kurd li wir hene û kurd kevn in lê kurd nikarin bibin xwedî desthilatdarî li wê derê. Û piştî nizanim çend sala pkk hat kantona Efrînê li wê li wê derê çêkir. Yanî ji bo ji bo mafê Kurda yê çarenûsî di federaliyê yan jî di otonom di xudmuxtarî de Apo têk bibe herêma Efrînê çûk dikir, herêma Cizîrê çûk dikir û yanî eynî hicet û bahaneyên kesên nijadperest û faşistên Ereb ku li dijî doza Kurd Apo bi xwe kar aniye ne. Ew axaftinên ku gelek cara em dibîzin li ser devê nijadperestên Ereb de, hindirê opozisyona Sûrî de, di hindirê desthilatdariya Sûrî de Apo berî 20 û çend sala ew bi xwe vê van gotinê hanê digot û belav dikir û kir pirtûk û di nav gelê xwe de û di nav kadroyê xwe de belav kir. Belê. Birêz Hoşeng, me dît ku dema ku dezgeh derbasî Efrînê bûye, Kurdên li wê derê mane pêşwaziyek germ li dezgehê kirin, yanî wek ku hêviyek ji wan re vegerandin. Hebûna wan yanî navê Barzanî tenê digotin besê me ye ku hûn wekû piştevan ji me re hatine. Bêdengiya PYD'ê ji roja ku dezgeh derbasî Efrînê bûye wekû me amaje pê kiriye ku plana wan wê çi be yanî plana wan pkk û PYD'ê ragandina wê derbarê vê yekê wê çi be çawa wê kar bikin ku em bêjin karê wan biçûk bikin bandorê tesîrê raya giştî berovajî agahiyan bidin. Binêre niha pkk vê mesela hanê biçûk dike, dike. Lê em jî zêde mezin nekin, em jî di aliyê xwe de ev wacib e. Yanî dema Enfal û dema Helebçe çêbû bi dehezara bi dehezara ji Xelkê me, gelê me yê Başûrê Kurdistanê hatin Rojava, gelê me yê Rojava wan bi sedhezaran wan hembêz kirin, wan bi cih, bi mal, bi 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 derman û bi xwarin kirin dibê, yanî ev mesela hanê jî ji bo ku em neynin ber hevdu, ev wacibek e. Me di salê 88, 89 notî me wacib Rojava, niha Kurdê Başûr jî wacibê xwe dikin. Yanî pkk biçe reş bike û biçûk bike em jî rabin herin zêdeyî hecmeyê bidêne. Na, karîzetekî çêbûye û Kurd hemû dibê xwedî li Efrînê derkevin. Em zêde mesela em jî wilo nekin yanî mesela siyasî û ji bo reklam û propagandaya siyasî xelas bes e. Yanî em biçin mijarê din hene. Mijarên girîngtir hene. Ev wacibek e û ji xwe dibêjin yanî wacib spasî jê re nabe. Lê me got jî em dîsa yanî ji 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 erkê me yê em bêjin lê em zêdeyî hecmê wê jî nedin yanî karîseta ku li Efrînê çêbû ji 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 ew xêrxwazî mestir e. Sûjana birîndara û kuştiya ji ji hemû hewldanên xêrxwaziyê mestir e. A dezgeha Berzanî dibe, a neteweyên yekbûyî be, a çi kesî be. Em em jî yanî nebin aliyên din ê yanî nakokên pkk. Pkk reş bike û biçûk bike em jî rabin mezin bikin çîk bikin. Di qenaetê min de di nerîna min de gerek em ro objektîv bin. Xelas ev mesela hanê mafê xwestin yanî axaftina li ser vê mijara hanê. Em biçin pirsek û mijarekî din ji kerema te. Baş. Te di nava axaftina xwe de te got Aldar Xelîl ne li Rojavayê Kurdistanê li ku derê ye? Li gorî agahiyê ku yanî gihiştin me Aldar Xelîl rêxistina PKK'ê wî kişandiye ka wê li kî derê li Qendîlê li kîjan ew ê de lê wî kişandî ji bo lêpirsînê. Yanî eger bergeriya bijî ez nizanim agahiyê li cem in yanî berî deh hefta zêdetir Aldar Xelîl ne li Rojavayê Kurdistanê bû. Eger niha vegeriya bi ev mesela li bine. Û em niha diaxivin, em diaxivin ji bo ku pkk nas bike ku hayê me jê heye. Tiştek bi serî wî neke yanî ewî jî tasfiye ne ku nebêje wele erd hejiya, firokek hat, niza wekî çîrokên pkk yanî. Niha em çiqay ser rexne li Aldar Xelîl dikin û em ê rexne li wî jî bikin lê yanî qîma me nayê û çavê me yanî em ne razî ne ku pkk rabe yanî wî biêşîne, tehdarî lê bike. Dawiya dawî kurdekî roja kurdek yanî şaş çû helwestî wî biryarî wî lê qîma gelê kurd nayê ku rabe pkk hema hemû Zarokên Rojava ê ku di hundirê PKK'ê de bi berpirsiyar dibin ke kadrên normal dibin, têxibin kêra û hema wan bikuje. Ji bo mijara Ciwan Brahîm dubare nebe, ji bo mijara Dozdar Hemo dubare nebe, divê raya giştî hemû hayîdar be. Tiştek bi Aldar Xelîl bê li Qendîlê Cim'a berpirsiyar e, Cemîl Bayik berpirsiyar e. Zubêr Eydarê li vê derê ê li Belcîka berpirsiyar û hemû kesên ku ku derdora pkk û sivîl dibin, esker dibin, siyasetmedar dibin hemû berpirsiyar in ji çarenûsa Aldar Xelîl. Dibê Aldar Xelîl dîsa vegere Rojava û dîsa dest bi sîstema xwe bike. Xem nake. Bere sibê heya êvarê qala sîstema xwe bike. Lê em qebûl nakin ji pkk tiliya Aldar Xelîl jî xwîn bike. Divê vê mesela hanê baş zelal be, baş diyar be ji bo hemû kesan. Ez nêrîna xwe dibêjim û ez dibêjim qey gelek kes jî wek me hene naxwazin yanî tadarî bigihêje kadrên pkk. Rexneyê me ji bo kadrên pkk ê kurdên Rojava çekişê wan were serê xwe. Piçek rastiya pkk nas bikin. Ez dibêm qey Aldar Xelîl û Bahoz û ê wek wî hemû rastiya pkk nas dikin lê we ritînin. Yanî ketin nav meselê. Yanî birêz Hûşeng her kesek ku diçe lêpirsînê venagere. Yanî ez bi hêvî min vegerim. Niha ciwan çû lêpirsînê venegeriya, dozdar çû lêpirsînê venegeriya. Dixwestin Şahîn bibin lê Şahîn neçû. Ez behsa Mezlûm Ebdê dikim. Belê, Mezlûm Kobanê, belê. Û derdora wî Mezlûm Kobanê. Mezlûm neçû. Mezlûm dizanî ku biçe na nafilitî yanî. Mezlûm Amerîkî wî parast yanî nebû. Nehişt ew sînaryoyê PKK biçe biçe serî. Lê ez naxwazim yanî bi min nexweş e ku Foza Yûsif biçe lêpirsînê bike piştî vî emrê hanê. Nizanim di nava PKK'ê de qas emir qedandine yanî ûja ûja yekî Kurdê Rojava were tehqîqê pêr bike, lêpirsînê bike. Bahoz were tehqîqê bi nizam êdin re bike û û hevdû bikujin û hevdû biçûk bikin û û û Cuma û Ebas ji wan re li çepka bixin û bêjin wela abine tu PKK'yekî çu qeyse baş te te kadrekî Kurdê Sûrî tasfiye kir ji bo xatirê xeta pkk û û planên pkk. Ez bi vê mesela hanê nerazî me. Yanî çi xwe sem rexne li Aldar û sîstema Aldar bikin lê ez qebûl nakim sîstema Aldar were Aldar bixurtîne û wî wenda bike. Baş. Hêdî hêdî em berev dawiya xeleke xwe ve diçin birêz Hûşeng. Weko rojnamevanekî Kurd, weko romannivîsekî Kurd tu çi peyamekê digihînê gelê Kurd ku li ser ev karesata li Bakur, Rojavayê Kurdistanê Efrînê çêbûye ku alîkariyên bigihînin xelkê wê? Ez bi hêvî me ku Kurdên me li seranserê cîhanê, li her çar parçeyê Kurdistanê ev êşa giran, ev jana giran, ev birîna mezin wan bike yek. Nakokînên xwe yê siyasî deynin alîkî û û berjewendiyan deynin alîkî û yanî layîqê layîqê ev qurbaniyên ku heta niha di bin kevira de ne, di bin kavila de ne, jiyana xwe ji dest dane. Heta ji wan bê bi çi rengî bi alîkarî bikin bere teqsîrî di vî warê hanê de nebe. Gelê Kurd gelekî comerd e, gelekî mêrxas e, bi xwîn û û can ji bo doza xwe ti carî qusûrî nexistiye. Wê di rewşên bi vî rengî, karîsatê vî rengî jî de ez hêvî dikim ku. Tu teqsîrî ji hemû aliyên siyasî, ji hemû nivîskara, ji hemû rewşenbîra tu qisûrî, tu kêmasî di vî rewşa mirovahî a giran de çênebe. Gelek spas ji bo birêz Hoşeng Osê, romannivîs û rojnamevan û nivîskarê Kurd li ser beşdarbûna te. Temaşevanên birêz bi vî awayî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekeke din bibînin di xêr û xweşiyê de. Gelek spas.